Bi rêya telîfonê Azad Berazî cîgirê Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê beşdarî bultena me dibe. Birêz Azad dema we baş be diger destpêkê em behsa civîna di navbera Desteya Perwerde ya Rêveberiya Xweser û Wezareta Perwerdeya Desthilata Şamê de bi çavdêriya UNICEF bikin. Mijarên sereke ku di wê civînê de hatin nîqaşkirin hûn me re parve bikin çi bûn kerem bikin. Dem baş ji we re û temaşevanê we re. Bi rastî wek em dizanin di heştê mehê 12 Sûriye kete qonaxeke nû ye. Piştî rûxandinê ev rejîma Rewş tev hate guhartin û em wek dizanin jî di dehê mehê de jî dehê mehê Adarê jî wek lihevkirinek çêbû û îmzekirinek di navberê Serokê Hêzê Sûriyê Demokrat û Serokê Sûriye Ehmed Şerê. Ev jî giş bi rastî zemînekî baş peyda kir ku em dikaribin Di demê pêş de em wek em bi erkê xwe rabin di alî xwendevanê me yê li Bakur Rojhilatê Sûriye ev xwendevanê me gelek astengî didîtin bi rastî ji bo meseleyê ezmûnan di cî ezmûnan de di tomarkirinê ezmûnan de Ji ber wê wek metirsiyê me li ser manda em bêjin zarokên me, nifşê me yî xwendekarên me ku em karekî bikin ji bo parastina keda wan, newandabûna keda wan. Ji ber wê wek Desteya Perwerdeyê û Fêrkirinê ya Herêma Bakur Rojhilatê Sûriye têkiliyên bi UNICEF re çêbûn. Ev têkiliya ji bo taybet em bêjin wek rewşeke awarte li pêş me ye. Ew rewşa rewşa ezmûnan e. Ezmûnên şehadate ne yan ê navîn e û ê amadayî ye. Belê baş e birêz Azad di vir de ger em zelal bikin ezmûnên amadehî û navîn wate refê neh û duwazdan yên ku branşên rejîma berê dixwendin. Her du her du her du em bêjin branşê her du materyalan her du branşan. Ya rejîm û ya rêveberê xweser. Em giştî qal dikin. Em ne qala meselen mesele xwendekarê rejîmê tenê dikin. Na em tevayî çi navîn bê amadayî li Bakur Rojhilatê Sûriyê her xwendekarekî bi çi materyalî bê. Ji ber wê yanî em me dixwast em vê qonaxê em vê mijarê di vê qonaxê de bi rastî me da ber pêş masê em bêjin UNICEF û ev li ser wê li ser vê esasê têkiliyê Ew civîna çêbû, civîneke wek em bêjin online bû ev civîna. Civînê online de mijarên ezmûnên hate guftugo kirin. Baş e, ji bilî ezmûnan çi mijar hatin nîqaşkirin û derbarê ezmûnan de biryarên dawî çi hat girtin? Wek di daxuyaniya we jê hatiye diyarkirin ku wê di siberojê de, di rojên li pêşiya me de wê civînên we yên dîtir jî hebe. Gelo ev lihevkirinên destpêkê wê bên guhertin di civînên pêşerojê de yan na? Ana tiştê li pêş me ezmûn in. Yani tiştê hanê awarte ya gereke çarek jê re werê dîn wek me got baweriya me ku û daxwaza me ku keda xwendekarê me em wenda nekin. Ji ber wê me tiştek awarte da pêş çavê xwe ku em kanibin rewşa ezmûne çareser bikin. Ana em di mijarê ezmûna de ne û tiştê lihevkirinek hebû jî yanî wek em bêjin hevdîtine di demê pêş de çêbibin. Kesine teknîkî di warê ezmûna de hev bibînin. Ji bo hinek mijar ne warê çareserkirin, mijarê tomarkirinê em bêjin mijarê ciyê hanê ku Pêş em ezmûnê werî pêşkirin tê de wek em dizanin di demê berê de gelek bajara meselen em xwendekar ne li bajarê xwe dikirin yanî diçûn derine din diçûn bajar ne din ew jî astengî bû bi rastî û giraniyekî gelkî mezin li ser xwendekaran û malbatê wan jî. Ji ber wê me xwest ev çîroke em werin werê çareserkirin û nîqaşek ser vê esasê çî. Belê, baş e, em dikarin bêjin wê xwendekar her yek li bajarê xwe ezmûnên xwe pêşkêş bike ya din jî nerîna UNICEF heta çi astê bi were alîkar bûn di civînan de? Ew em hêvî dikin yanî wek dibê hêvî ke û wek dibê ji destpêkê ev ev gotina wek dibê me hevkirinek ser vê meselê heye ku em karibin pêvajoya ezmûnan em bi rengekî baş baş serî bikin. Dayîn û standinê UNICEF UNICEF gelkî yanî em bêjin aktîv bû bi me re û dixwaze jî yanî û ev dayîn û standinê bi temamî jî bi serpereştiya UNICEF çêdibe yanî. Bi me re alîkar e û her mektebê UNICEF çi li Qamişlo bê çi li Şamê bê em têkelî hene bi her du aliyan jî ji bo em vê mijarê bi ser xin û bi rengekî baş di berjewendiyê xwendekarê me û malbatê wan em li gor berjewendiyê wan herin. Baş e, gelek spas Doktor Azad Berazî, Cîgirê Hevserokatiya Desteya Perwerde û Fêrkirinê ya Herêma Bakur û Rojhilatê Sûriyê. Hûn me re bûn bi rêya telefûnê, spas ji bo beşdarbûna we.